Piştî pêncew yek rojan ji şer û pevçûnan di navber şervanên Hêzên Sûriya Demukratîk û çekdarên Daişê da li bajarê Tebqa di dehî vê mehê da şervanên Hesedê ala Daeş ser bajarê Tebqa anîn xwar û ala xwe bilind kirin. û piştî dawîbûna operasyonê Hesedê li bajarê Tebqa konferansek çapemanî li dar xist. Têda hat diyarkirin ku hemî armancên operasyonê hatin pêk anîn û bajarê Tebqa û bendava El Furat hatin rizgarkirin. Di destpêkê de bi saya şehîdên Rûmet û Azadiyê, şehîdên Tebqa em mizgîniya rizgarkirina bajarê Tebqa û bendava Furatê ji we re radgehînin, ya ku pêncî rojan dirêj kir û bi serkeftina Hêzên me, Hêzên Sûriya Demukrat li dijî Daeş encam da. Ji bo zanyariyên bîtir li ser operasyona rizgarkirina Tebqa, şervanên Hesedê ji dengê Amerîka re axifîn. Şervanan anî ziman got pevçûnên giran rû dan û çekdarên Daişê hemî hewldanên xwe kirin ji bo ev bajar ji bin kontrola wan dernekeve. û ji bo wê jî çandina mayînan û otomobîlên bombekirî li dijî me bikar anîn. Herwiha sîvîl jî wekî mertalên zindî bikar anîn. Millet tijbar kiribû ku kîsan tije ax bikin li pêşiya mehellê xwe deynin ji bo ku evna bakî merzî bişeqilin hemberî me ev ji wan re ser neket. Ji ber ku hemlekî pir xizlî bû pêre negiştîke ku evna di wan de şer bikin. Herî dawê di heyî yek di heyî di du heyî sisê de hinekî wisa têda man ew jî sebebê çû sebebî ku millet medenî wana bixare biribûn ji bo derê elbeşerî bikar bînin. Tê zanîn ku operasyona rizgarkirina bajarê Tebqa bi alîkariya Hêzên koalisyona navnetewî hat li darxistin. Li gorî fermandara giştiya operasyona Xezeba Firatê Rojdafelat got alîkarî û destekdayîna Amerîka û koalisyona navnetewî rolekî giring di rizgarkirina Tebqa da lîst û piştî rizgarkirina Tebqa niha pîlan tên danîn ji bo berdewamkirina rizgarkirina bajarê Reqa. Weke giştî em dikarin bêjin قوتê tehaluf ji Brîtanya jî ji Fransa jî û Amerîka bi xwe jî zaten weke qotekî esasî bû hem evana jî bi giştî bi hevdûr e hem serê erdê û hem ezmanî jî em dikarin bêjin destekekî xurt hat kirin û em ser vê esasî wana jî spas dikin ji bo vê destekdayînê û zaten soza vî tiştî hîn xurtî jî hatî danîn ji bo rizgarkirina Reqayê. Hêjayek gotinê ku operasyona rizgarkirina bajarê Tebqa û bendava El Furat beşeke ji operasyona Xezeba Firatê ji bo rizgarkirina parêzgeha Reqa. Mahmud Balî dengê Amerîka bajarê Tebqa.